Civîna Komîteya Destûrî ya Piçûk ku biryar bû duh were lidarxistin ji ber merceke rejîmê nehat lidarxistin. Duh beriya lidarxistina gera civîna Komîteya Piçûk ya Destûrî ya Sûriyê li Cinêfê, şanda rejîmê ji cihê civînê derket û got ew yek ji ber newergirtina persiva nameya wê derbarê hin babetan beriya gengeşekirina mewad û xalên destûrî tê. Hin babetan beriya gengeşekirina mewad û xalên destûrî tê. Li gorî Ajansa Sana ya rejîmê ku nameya rejîmê li jêr navê Stûnên Niştîmanî ji bo gelê Sûriyê bû ku yek ji xalên wê daxwaza şermezarkirina destwerdana Tirkiyê bo Rojhelatê Feratê li endamên Komîteya Destûrî dike û ji ber newergirtina persivê beriya lidarxistina civînê şanda rejîmê xwe vekişand. Roja heştê vê mehê Komîteya Destûrî gereke xwe ya civînan li Cinêfê bi radestkirina hin mijaran ku dê beriya lidarxistina gera bê werin gengeşekirin bi dawî hat. Di civîna ewlekariya navdewletî de Peterson gotibû ku hîn raport derbarê topbarankirin û şerûpevçûnan tevî lihevkirin û lihavhatinan li bakurê rojhelatê Sûriyê hene ku di encam de bêhtirî 90 sivîlî jiyana xwe ji dest dane û bêhtirî 75,000 kesî derbider bûne. Komîteya Destûrî weke yekem car di kongirekî danûstandinê yê Sûriyê li Sûçî bi serpiriştiya Rûsya di mijdara sala borî de hat ragihandin ku ji 150 endaman di navbera rejîm, opozisyon û civaka sivîl de pêk tê. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê jî bi du endaman di komîta berfireh de û bi endamekî di komîta piçûk de beşdar e.